Di salvegera komkujiya gundê Kurêmê û Çelkê li deverdariya Doskê li nehiya Mangeşkê 34 kes hatin gulebarankirin di sala 1988 de. Kes û karên qurbaniyan di nava goristanê de wan qurbaniyan vê rojê her sal bîr tînin û serhatiya rojanên sext û dijwar vedigerin. Şeva 27 ser 28 em hatine axwarê gundê xwe em hatine dûr pêşkirin şilayê rejîma Be'es ve. Spêde em rabîn em ketine destê dijmina. Em înoyne di gundê Kurêmê de û li wêrê erz û eyal û jinku biçîk û ev pîremêrê aqlê wan jê ne birî xir derbas kirin birin bo rexê Mangêşkê. Ez ji hêla me nav wan kesa de ew ku hêloyne cih de. Gotîn bo çi rastî wekî tu hezîrekî birêve bî tedrîbê pîpkî wasa ew serê me îna. Gotîn bo çi rastî me gotê ve remî kirin em dil vêrê rastîn got ne ne remî kirin me got berê remî kirin û gel hindê dana me heta em birîne Mangêşkê. Ji wan kesa jî sê birayên min nav da bîn û gel bavê min û du xalên min nav da bîn û yê dî jî xir pismam me bîn û gundiyê me bîn û. Şehîdên nemirên komkujiya gundê Kurêmê û Çelkê. Bîra me lê tê wextê em înoyn û em înoyne gundî de zalam û jinik jê girtin û zalam rêz kirin û gotî dê zalama rêz kin dê jinka jink û erz û eyalî dê bin. Yani piştî vê gavê bîra min lê tê wextê zalam min me li bertanekê rêz kirin birayê min dayika min borî birayekê min yê mezin bî gotê dadê êmanet û eyalê te xilas em xilas em êdî dema gotê neda û ne çi zira neke netirse gotî da xilas em ketîne destê divana û înan kesek nehêla xir remî kirin jinik înane medresekê li Mangêşkê çend rojeka hêla ne li wêrê û zalam li wêrê xir remî kirin hêla ne li wêrê û jinik kirine zîlet eskerî da înane qel'a nizarkê li wêrê jî tezîbeka tezîb da jinka û pîremêra û. Nifşên û dixwazin ev karesate bi hemî rengan bêne dîkyûmêntkirin da ku mêjûya van renge komkujiyan bi asanî nehête ji bîr kirin û ev çende jî bi yek rêziyê tête bi cih înan. Ev mêjûyêt reş û rojêt reş dubare nebine ve. Du tişt gelek giring in nûke de bêne kirin di van roja de êk ku Kurd hemî ê ku du bigirin. Boçî çinkî berê xwe bide eger jêk cida bûn di wekî pazakê veder lê ên her êk dê ê to bi şerexê xwe ve dua bet. Ê ku du bigirin çinkî hêz yad ê girtinê de ya duwê daxwazê dikin ku ev karesatê wisa hatine rêdan ser seranserî zankoya yan film û sînemaya Hindek dokûmentar bêne çêkirin ku nîşa me biden, ku berçav nîşa me biden da gencên nûke jî bi xwe dersê jê werbigirin. Da bizanin eva nûke em gehiştînê wisa bi sanehî nebûye wekî em hizir dikin ku dibêjin pilekê çûne serê milekê. Di sala 1988 de li 25 î Enfalên Badînan dest pê kir ta ku 59 berdewamî kir û di van enfalan de 70 gund li devera Badînan hatin çolkirin û 5000 kes jî bûne qurbanî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.